مرۆڤ bi cil û bergan nabit Kurd. Mirov bi hişmendiyê dibit Kurd. Mirov bi azadiyê dibit Kurd. Mirov bi biratiyê û yekitiyê mirov dibe Kurd. Îro axa Kurdistan dagirkeriyê de û dewletên Tirk dixwaze hemî Kurdan qir bike. Mixabin kesên ku cilê Kurd li xwe dike lê hişmendiya xwe Kurdî nîne, îro jinên xwe li pêş berî dewletên Tirk û leşkerên Tirk jinên xwe pêşkêşî wana dikine û ew na jî govendê dikêşin. Ewan nayê qebûl kirin ve Kurdistan pêşkeş kir ve çand û hunerî Kurdî ve pêşkeş kir. Ma cilên ve nebêjin ku cilên me Kurdî ne û em Kurdin. Kurd bi hişmendiyê dibit Kurd. Meyzinin jinê Kurd çawa berxwedan û jinên Kurd çawa ji bo welatekî azad bûn cangorî. Ama yedî me qezenc kir hêza xwe bi xwîna xwe berdêla wê bi canê me bû me wîcdanê hûnê. Ama xwasta û hevalên şehîd jî dîtin. Beriya du roja hinek heva şehîd ketin. Ew jî bi hêvî hêviyê jiyan dikirin. Xwastka wana jî dîtiba. Lê em soz didin em ê wê hêviyê wana jiyanî bikin. Em ê pêk bînin. Fedî bikin, hezar jat fedî bikin. Kurdistan bi cil û bergan nabit Kurdistan. Bi azadî xwaz bi yekitiyê dibe Kurdistan. Em van kesên ku sîxurtiyê dikin, van kesên ku bi dewletên Tirk ra jinên xwe axa xwe Kurdistanê pêşkeş dikin, şermezar dikin û em hezar carî tir ji wana dikin, tiliyê xwe dikin çavê wana û wana li nava Kurdistan. Rojekê em ê derînin beseyedî ew îxanatek û hûn bijî Kurdistan guh bidin jinên Kurdên ku azadî xwaz.